Ev du deqe 5 saniyeyê em benda mamosteyê. Nizan çima nehatin. Ez nizanim li vê derê kursa taybet heye yan na. Bayê ez birçî bûm. Tamam em hingî bendê man kurkê min birçî bû biz ez te têr bikim. Alo. Şeyhmus. Me hala girt. Ew benda çi ne ya? Rüşvet. Hadi. Benda çi? Her tim ez. Ha Şeyhmus. Yek şiş mera xwarin bîne ya. Mera ha. Ya dürüm çiye lo. Mera ne de bali kebabı bîne. Na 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 em naxwazin. Spas. Na keko em ne birçîne. Tamam. Em birçî ne. Bila meze wê jî zêde be. Şîrenayê jî bîne. Ha ya va xwarinê jî zêde. Biborin. Ji min re şerxam. Biborin. Çekterek man. Biborin. Belê. Civînê nû qediya. Mamosta xêr hatî, mamosta. Spas spas. Çawanın başın? Hadi ez bêm destê te. Were were were. Mamosteyê mamosteyê. Ha. Hûn çawanin? Başın spas. Dîsa hûn xêr hatin. Ger hûn biryara qeyda zarokên xwe dibistana me bikin, em ê li ser taybetmendiyê zarokên we polên xwe û müfredata xwe ava bikin. Ji ber vê yekê jî em dixwazin serî de we û zarokên we nas bikin. Kerem kin em vir da dest pê kin. Ez dest pê bikim. Navê min Semiha ev jî kurê min xebat e. Wekî jî navê wê tê fehmkirin pir dixebite. Min Xwedê Allah wekilek Allah wekil. Xebat wisa jîre wisa jîre roja ku dest ji dibistanê kiriye heta niha qet serê xwe ji ser defterê ranekiriye. Ah! Her tim wisa ye. Hesreta min e ez rojekê rûyê wê bibînim. Û wekî din rojê nizanim hema 6 saet çend saetan dixebitî kurum. 20 6 saetan dixebite, 6 saetan dixebite, rojê 6 saetan dixebite. Hemî dersê wî pir baş e. Hema em bêjin de herî zêde jî İngilîzî. İngilîzî ya wisa baş e, bi zimanek din qet naaxive. Erê, a binêre. Xebat kurê min. What is your name? My name is... Xebat. Biborin, biborin. Pirs hûn dikin û bersiv ji hûn didin. Em bersiv da navê xwe got. Navê xwe got. E. Xebat lê min got xebat. Xebat. How are you? Fine in Texan and... You. Ah, what is she? It. Ah, what is... Her tim wisa ye, xebat. Ka pil çi ye, pil, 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 pil. Her tim wisa henekan jî dike. Gorim pil çi ye bi İngilîzî çi ye bi İngilîzî? Ha bi İngilîzî pîl. Xebat, pil çi ye, pîş bû, pîş bû tiştekî bû bêje. Na na nayê fîş masiye masî. Wadî, dizane pîş û pîl ne weke bin. Ha. Bêje çi ye? Fîl elefant e. Pilapind. Wadî, pilapind dizane kurê min her tim wisa ye. Wekî din jî matematika wî pir baş e. Erê welle bi Xwedê wextê ez diçim marketê heta xebat bi xwe re nebim ez naçim. Gava xwe navêjim marketê. Hesaben hemî ew dike. Xebat, 2 kîlo pîvaz û 2 kîlo balîcan dike çi kurê min? 3 milyon. Kuro du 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 dike çi? Du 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 bîst du du du. Du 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 du. E tamam. Ha du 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 çekil bîst du du du. Rast dibêje wextê du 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 pitî cemel dibe bîst du du du. Hesabekî din dike. Erê welle. Wer xuyaye matematika kurê we ne baş e. Ez bawerim hûn naşînin kursa taybet. Wer xuyaye hûn naşînin sporê jî. Ê min bi dilê xwe de tiştek nehişt. Dilê min xwest me biryar da min şand. Dilê min xwest me biryar da min şand. Keça min diçe kursa keman, piyano, avjenî, bale, eskrim. Wekî din diçe kursa sê zimanê. İspanyolî, Fransî û Japonî. Wê mala min ê İngilîzî nizane. Kurê min xebat pir baş İngilîzî dizane. Ka biaxive kurê min. What is the gathering right just off you can see airport Kennedy. Many people want to learn a foreign language because two three what is the way the way is that Bes e kurê min. Wer xuyaye İngilîziya kurê we jî ne baş e. Ji xwe em li malê de İngilîzî diaxivin. Ne hewce ez bijimêrim. Belê, diya min rast dibêje. Diya min tiştekî ne dilê xwe daştiye ne jî dilê min daştiye. Min şandiye her zimanî jî me hîn kiriye. Ji ber wê ez pir kêfxweş dibim. Lê dayê xwe zêde ji min şanda zimanê min jî. Min piçekî zimanê xwe jî hîn bikirina. Ji ber ku ez zimanê xwe nizanim, hevalê me henekê xwe bi me dikin. Me hê biryara vê neda. Ji ber ku derûniya keça min xera nebe ez her hefte dişînim terapî jî. Derûniya min? Gelekî baş e. Sedema ku tu min diçînî qursa derûniyan piçek xelas bûye û wekî din jî car carna hûn û bavê min hûn bi hev diçin ji sedema wê ev piçekî di bandora we de dimîne ji ber wê jî derûniya min xera dibe. Xuya ye ku hûn her du jî hemû karê xwe bê plan û bê program dimeşînin. Ez saniye, ez her tiştî bi saniye bi saniye bi kar tînim. Binêrin, min û mêrê xwe beriya ku em bibin xwedî zarokek, me 24 heb civîn da. Piştî biryardayîna wê, me got ew ê kîjan nexweşxaneyê were dinyayê? Dema ku hat dinyayê wê reşa hewayê çawa be? Em ji bo zarokê xwe xaneyekî çend metrekare bigirin? Cilûbergên wê yên pênc salî, deh salî, panzdeh salî, 20 salî, 30 salî, heta cilûbergên wê yên amade jî ê bûkaniyê jî amade ne wisa keça min. Wekî ku hûn dibînin her tişt bi plan û program dimeşe. Belê dayê, diyar e ku plana te cihê xwe nekir. Ji ber vê yekê ji biçûkaniya xwe heya niha cilê berg û mezin li xwe dikim. Ka li halê min binêre, niha jî cilê 15 saliya li xwe dikim. Bibore keça min lê bernameya heta 30 salî wisa ye. Bibore dayê. Mamoste, ê min ne ku keçika min ez dibêjim, mamoste bi rastî jî keçika min pir jîr e. Yanî keçika min çi pêwistiyê wê hebin ew dibêje yek ez deha dikirim. Wê rojê qala mîkroskopê kir. Alo. Me yale girt. Tamam ew baş e. Tamam. Tamam ez niha civînê de me. Bibore mamoste. Şêxmûs. Ya xwarin dereng ket. Xwarinê bişîn xwarin. Dev ji wê dibistanê bigir. Ya dibistana wê bigirin ma. Ya her tişt peran ne kar. Ha ha ez ê peran bidim bigirim. Erê erê. Mamoste keçika min ne ku keçika min e bawer bike hê mîkroskop negotibû min got temam. Wê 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 înşaatê rawestînin min got. Vê dere em ê bikin laboratuvar. Min hemû heqê wan karkeran jî da. Min ew dera kirin laboratuvar min çend hev jî min kîmyager girtin. Heqê wan ê salekê jî min dayê. Wê rojê dîsa aciz bûye. Dibêje bavo ez pêlîstokê ku dilîzin wisa. Ya mala me de bi sedan bi dehan pêlîstok hene. Ê zarok e dixwaze. Min got tamam keça min tu meraq meke. Hema min çû fabrîkaya pêlîstokan vekir. Dîsa aciz bû wê rojê. Ew zarok e tabî yanî çi çi bixwaze ez texsîr nakim. Got bavo ez aciz bûme sewalan. Mesela sewal, kûçik, pisîk, nizanim çûk nava malê de hene bi rastî jî. Min got tamam keça min, min çû hema çar erd donim min erd kir baxçeyê sewalan. Vê carê jî dîsa aciz bû got bavo nizanim ez heywanên ew ê dixwazim. Ew ê ku der ew ê Afrîkayê. Min ew jî xwastinê sîparîş bê were. Yanî keçika min bawer bike, bawer bike hem jîr e hem jî çi bixwaze ez texsîr nakim. Mamoste min bavê xwe re got erê min got bavo ez dixwazim bi min heywana bîne heywana bistîne erê çû bû min baxçe ajala vekir lê mamoste tu zanî çi çi mebû. Çi bû? Dinozor tune bû mamoste. Ma baxçeyê min dinozor tune mamoste. Piştre bavê min çû bû min laboratuvar vekir lê min gotibû bû min hemstira bîne hemstirê qelem çû bû bû min mişkê normal kiribû. Ez ê wan jî bînim keça min, ez ê wan jî bînim. Ez zûrefa jî bixwastibûm keça min. Wê rojê dîsa got nizanim hamburger min çû min çû ciyê hamburgerê jî vekir. Heyo ji min re jî hamburger ez birçî bûm. Vê carê jî digîre dibêje nizanim pîzza kêm e. Ez Spas spas. Ez dixwazim hin pirsa ji niha zarokê me bipirsim. Belê. Xebat. Di xwarinê xwe tena serê xwe dikarî bixwî? Aha wî çima ez bikerî çi tê mamoste? Stiyê min bişkê destê min bişkê bixwe dê ez nahêlim xebat karekî bixwe bike. Ez xwe wextî ku ders dixebite ez xwarina xwarina wî dixim devê wî xwarina xwe dixim devê wî xwarina bavê wî dixim devê wî têr neke xwarinek din jî didimê tenê bila mejî wî bixebite bes. Biborin min xebat pirsî bira bersiv ji xebat bide. Xebat. Ew ana ders dixebite nikare bersivê bide. Erê. Xebat. Bi xwarina xwe tena serê xwe dikarî bixwî? Na, nekarim. Wexta ez dersa xwe dixebitim û devê min jî wisa vekirî dimîne û hew ez dinêrim wayê ez têr bûme. Ez nizanim ez çawa têr bûme. Ez didimê aya wî jê tune. Erê. Li bo bira aciz nebe. Spas xebat spas. Niha ez dixwazim pirsekî ji te bipirsim. Qet hevalên te hene? Hevalê wê çawa tune ne ya? Hevalê wê wê rojê dîsa got ez aciz bûme ji hevalê xwe. Min çû vê re ew vekir kiriş kiriş. Ew zarokên fabrîqe ê wan karkeran jî min gazî kir û min çû dîsa pênc donim erd sê qat min lûks kiriş vekir. Min got bila keçika min bixwaze. Bavo! Ya mamoste! Erê min got bavo. Negîre ez ê wan jî dewlemend bikim. Ez te tu car efû nakim bavo. Spas. Ez dixwazim pirsek ji niha te bipirsim. Her tiştî te plan û program e. Xeynî plan û program e. Yani tu birçî bî an jî tuwaleta te bê, plan de tune be, tu çi dikî? Mamoste, dema ku plana min hebe divê ez plana xwe bi cî bigirim. Program tune be ez nikarim bijîm. Ji ber wê yekê dema ku xwarina min were divê ez xwarina xwe bixwim. Lê dilê min neçe jî divê ez bixwim. Ez ê piçekî bixwim. Dema tuwaletê min were divê ez tuwaletê de bim. Tuwaletê min neyê jî divê ez tuwaletê de bim. Lê ez ê dema xwe li wir derbas bikim werim dersa xwe bişixulim. Dema ku ez dersa xwe dişixulim tuwaleta min tê ez di xwe de dimîzim. Lê tu yê hîn bibî ne wisa keça min? Tu yê hîn bibî. Belê. Niha dixwazim pirsekî ji te bipirsim. Qet tiştekî dilê te de maye heye? Di dilê te de tiştek nema ne wisa keça min? Bila keça we bersiv bike. Ê, nadayê, nadayê. Tiştek dilê min de nemaye. Bi rastî jî diya min çi xwestibe û min jî çi xwestibe diya min kiriye. Tiştek jî di dilê min de nemaye. Û wekî dinekayî jî min çi gotibe jî diya min dîsa jî weka min kiriye. Lê dayê xwezî te piçekî min hewqa neşandina qursa piçekî dema min hebûna. Ji ber ku dema min tune ye ez qet nikarim bi hevalê xwe re lîstikan bileyzim. Xwezî te piçekî dem ji min re bihiştina dayê. Lê dîsa jî diya min min difikire ji ber wî. Spas. Biborin, biborin. Ev ne pêşbirk e û zarokên we jî neketine pêşbirkê. Dibistana me de wekî ku serî da min got, zarok biryara didin û gor xwesteka zaroka her tişt ava dibe. Ger hûn biryara qeyda zarokên xwe bikin, hûn ê biryara jî zarokên xwe re bihêlin. Çawa yanî? Hemû karê we û dibistana we bê plan û bê program e? Ez vî tiştî qebûl nakim. Newse keça min? Ez jî qebûl nakim. Hadê dayê em ji vir biçin. Plan û programa we tune ye. Derdorê de hewz tune ye, odeya bale tune ye, odeya muzîk tune ye. Mamoste bibore niha tu dibêjî xebat bi xwe karê xwe bikî bigire û bi xwe biryaran bigire. Belê. Ê xebat nikare. Xebat da saniye dikare. Nikare biçûkê ders dixebite ha. A. Yanî mamoste niha biryaran wê zarok bidin yanî tu dibêjî. Belê. Mamoste mekteba we de ew kê ye? Dînozor. Ne naxwazim em biçim baba. Ev der qet ne li gorî me ye. Ne gorî me ye jî em diçin. Rabe keça min em diçin. Haydi. Haydi em diçin. Tamam keça min were were. Ez ê vê derê jî bikim înşaat bikim ciyekî. Xalo, xebat gotibû çi bû? Xalo hamburger.